Baş xwendekarên me yê hêja û delal, îşallah hûn tev de baş bin. Em dîsanê gorana rojeke nû, waneke nû. Wanê me yê borî zarokno me li ser komkirinê bir. Me di awayê komkirinê me birin, me got komkirina li rex hev û komkirina li bin hev. Komkirina li rex hev me got hejmarê ku em komî hevdû dikin û hêmaya komkirinê û yeksan û encama wê ne hemî em li rex hevdû dinivîsin û ya li bin hevdû em li bin hev dinivîsin. Em ti carî jî dîsanê ez ê ji we re werim dubare bikim hêmaya komkirinê bi vî awayî ye û yeksanbûn jî em bi vî awayî dinivîsin dema ku em bixwazin encama wê ne bizanibin. Niha dîsanê jî ev waneya ku em bibin li ser komkirinê ya lê vê carê em çawa hejmara çê dikin. Mînak ez ê bêjim li vê derê werin em hevdu re mêzînin ev guleke li cem me ne. Em ê bêjin li vir di nava gulê çi hejmar bi me re ye? Hejmara şeş e. Em kengî yan jî çi hejmara komî hevdu dikin heta hejmara şeş bi me re derkevê. Niha li vê derê em werin meyze bikin. Dema ku ez bêjim wa li vê derê şeş pênûs bibûrin. Destekî min jê vale sifir pênûs tê de hene. Yê dî divê çiqas pênûs tê de hebin heta ku bibin şeş. Em ê meyzênin ji sifir em ê bihijmêrin heta em bigihin hejmara şeşê. Wê çend pênûs bi me re em ê bêjin wê bimînin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Li vê derê çend pênûs divê destê min de hebin heta ku ez bêjim ez komî sifir bikim heta ku encama wênakê bibê şeş, divê şeş di destê min de hebin heta ku bibê şeş. Ji ber ku sifir me got rola wênakê di komkirinê de em ê bêjin bê bandor e, ti ewa wênakê nîne, tiştekî vale ye, sifir e. Em dibêjin sifir, yanî niha ez bêjim sifir pênûs destê min de heye, yanî tiştek di destê min de nîne. Lê li vê derê ez ê mêzênim çend pênûs destê min de ne yek e û li vir ev na sifir pênûs e, ev vale ye. Ji bo wê em ê bêjin heta ku em sifir em ê komî çiqasî bikin heta ku bibe şeş em ê komî şeşa bikin. Weke vir mêzênin şeş komkirin sifir li vê derê dibe şeş. Niha hejmara yek dema ku em bêjin em yekê binivîsin. Em ê çiqasa li yekê zêde bikin heta ku bibe şeş li cem me. Em ê piştî hejmara yekê em ê dîsanê em ê lê zêde bikin. Yek li cem me ne. Du, sê, çar, pênc, şeş. Me çend lê zêde kirin heta bû şeş? Me pênc lê zêde kir heta bû şeş. Li vê derê em ê yekê komî çiqas bikin? Yek komkirin pênc, encama wê na şeş bi me re derdikeve. Mêzênin yek komkirin pênc, encama wê şeş derdikeve. Niha dema ku em bêjin du. Niha li vê derê me got em ê çiqas li doyê zêde bikin heta bibe şeş. Piştî doyê em ê bihijmêrin me got piştî do, sê, çar, pênc, şeş. Me komî em ê komî çara bikin heta ku encama wê na şeş bi me re derdikeve. Wekî vê derê do komkirin çar, şeş derdikeve. Niha em bêjin sê. Sê pênûs li cem me hene yan jî sê tişt li cem me hene. Em ê çiqas li sê zêde bikin heta bê şeş zarok no. Em ê werin dîsanê li sê piştî sê em ê bihijmêrin. Em çenda lê zêde bikin heta ku em bigihin hejmara şeşê. Piştî sê, çar, pênc, şeş. Li vê derê çiqas me re derketin? Sê. Em ê sê komî sêya bikin yan jî em ê sêya lê zêde bikin heta ku şeş me re derkeve. Sê komkirin sê derdikeve şeş. Wekî dî piştî hejmara sê em ê mêzên dîsanê hejmara xwe ya çaran binivîsin. Niha li berê li vê derê me got do komkirin çar me re şeş derdikevî. Niha li vê derê ka werin mêzênin piştî çarê em ê çenda lê zêde bikin heta ku bibe şeş. Piştî çarê çi tê? Pênc, şeş. Me do lê zêde kirin na. Li vê derê do. Berî niha jî ji xwe waneya xwe ya borî me got Komkirin karanîneke hewguhêr e yanî em bêjin çi ez bêjim do komkirin çar çi ez bêjim çar komkirin do encama wê ne her duka jî şeş e yanî karanîneke hevguhêr e. Yan ez ê werim dîsanî ez vegerim dema ku ez pênc binivîsim ez ê komî çiqasî bikim mêzêne li vê derê me got yek komkirin pênc şeş bi me re derdikeve niha li vê derê jî pênc komkirin çiqas wê bi me re derkeve şeş em yekê lê zêde bikin heta bibe şeş. Her dîsanê em ê vegerin çi ez pênc komkirin yek bikim çi ez yek komkirin pênc bikim encama wê na wê eynî encamê derkeve me got karanîneke hevguhêr e. Li vê derê jî werin mêzênin li vir me got sifir komkirin şeş, şeş, yek komkirin pênc. Çiqas derdikeve encama wê şeş e. Do, em ê komî çiqas bikin heta dibe şeş, em ê komkirin, em ê çara lê zêde bikin heta dibe şeş. Sê komkirin çiqas? Sê komkirin sê heta bi me re şeş derkeve. Çar li vê derê bibûrin, li vê derê çar komkirin çiqas e? Li vê derê me got çar komkirin do e. Niha ev ne çar e, li vê derê ev çar komkirin do wê bi me re şeş derkeve. Ji ber çi ne çar e? Niha em ê zênin çar li cem me hene, em çarê dî lê zêde bikin wê bibe çiqas? Em niha bihijmêrin yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt wê bi me re heşt derkeve, ne şeş derkeve. Ya ma li vê derê ev şeş hatibûn nivîsandin, ev li vê derê çar komkirin do heta bi me re şeş derkevê. Pênc komkirin çiqas wê bi me re derkevê şeş em ê kom kirin yan em ê yekê lê zêde bikin wê bi me re şeş derkevê. Niha li vir jî werin meyzênin li va goka. Em werin li vê derê em ê bêjin meyzên ev gokê li cem me du reng hene. Yek jê kesk û pirteqalî. Niha li vê derê em ê meyzênin. Çend gokê pirteqalî li cem me hene di vê rêza yekê de meyzênin gokê pirteqalî nînin. Wê demê em ê em ê deynin sifir. Komkirin. Çend gokê kesik li cem me hene? Yek, du, sê, çar. Çar gok li cem me ne. Komkirin çar. Me re wê çiqas derkeve me got sifir di komkirinê de ti bandora wê nake nîne wê bi me re eynî em bêjin hejmara me wê çar derkeve. Li vir, di vê rêza dua de, bala xwe bidinê de. Niha çend gokê pirteqalî cem me hene? Yek. Yek. Em ê çiqas salê zêde bikin heta bibe çar yan em ê mêzênin çend gokê ji pirteqalî kêm in heta ku em bêjin em timamî çara bikin li vê derê yek, du, sê. Sê bi me re ne. Yek komkirin sê çiqas me re derdikeve? Dîsanê çar. Giştî çar gok li cem me ne. Di vir de meyzênin di vê rêzê de çend gokê pirteqalî ne? Yek, du. Du gokê pirteqalî ne. Komkirin çend gokê kesk in? Yek, du. Du gokê kesk in. Dîsanê em hemûya komî hevdu bikin çend me re derdikevin? Çar gok me re derdikevin. Di vê rêzê de çendê pirteqalî ne? Yek, du, sê. Sê gokê pirteqalî li cem me hene. Em ê çiqasa lê zêde bikin heta bibe çar? Me gokeke diya kesk lê zêde kir, li vê derê yeke tenê ma kesk. Ew dîsanê me re dibe çar. Li vir niha çend gokê pirteqalî ne? Yek, du, sê, çar. Me hejmara xwe ya çar nivîsand. Em ê çenda li çarê zêde kin heta bê çar, li vir çar hejmara me timam bûye. Tu gokê kesik jî nînin li vir sifra encama wê na çar bi me re derdikeve. Bi vî awayî mêzenin li vê derê me hejmara xwe ya şeş çêkir û li vir jî me hejmara çar çêkir. Em ê mêzênin çend çiqas li cem me heye û yan jî encama wê nake çiqas dane me. Ew hejmara ku dayî me em ê lê zêde bikin heta ku em bigihin encamê wê hingay bersiv wê bi me re derkeve. Niha em werin zarokno hîndarî rûpela 56. Ji xwe tenê pirseke lê em ê mêzênin çend gul ji me re çêkirina wan e dibêje em cihê vala bi hejmarên guncaw dagirin. Niha li vê derê mêzênin hejmara ku ji me dixwaze pênc e. Em ê vê hejmarê çêbikin. Niha li vir destpêkê wa ji me re sifir çêkiriye. Sifir em ê komî çiqas bikin heta pênc me re derkeve? Me got sifir wekî tiştek destê te de nebe. Divê tu çiqasî bixê destê xwe de heta ku bibe pênc, em ê pênca lê zêde bikin heta ku bibe pênc. Li vê derê meyzênin em dema ku ez bêjim li vir gulek li cem min heye. Yek yek gula tenê li cem min heye. Ez ê çend gula lê zêde bikim heta bibin pênc, meyzênin ez ê yeke dî deynim. Eva bûna Do. Li vir eva bûne sê. Ev çar, ev pênc. Li vê derê gulek li cem min hebû. Min ha ev ev gula hinê li cem min berê hebû. Min çend lê zêde kirin heta bûne pênc gul. Yek, du, sê, çar. Li vê derê em ê yekî komî çiqas bikin heta encama wê bi min re derkeve pênc? Em ê hejmara çarê deynin. Li vê derê yek komkirin çar, li cem min dibe pênc. Li vir, niha li vê derê wa hejmara yekê nedaye min ya destpêkê ya piştî wê nake sê daye min. Li vir vê carê sê gul li cem min hene. Yek. Du, sê. Sê gul li cem min hene. Ez ê çenda lê zêde bikim heta bibin pênc. Mîzênin. Me got mê em ê ji ser sê zêde bikin. Ev bûn çar, ev pênc. Min çend gul lê zêde kirin li vê derê? Du gul. Niha li vê derê sê kom kirin çiqas em ê sê komî çi hejmarê bikin heta bê pênc kom kirin do. Sê em ê komî doa bikin yan jî em ê doa lê zêde bikin heta bibe pênc. Li vir vê carê dîsanê sê dane cem min me got em ê sê sê gul li cem min hene çenda me lê zêde bikin em ê doa lê zêde bikin. Li vê derê niha sê komkirin berê qulbiye. Sê komkirin do wê bi min re encama wêna pênc derkevê. Li vê derahnê zarokno di vir de yek dane min. Niha li vir dema ku ez ê bêjim guleke tenê li cem min hebê yek heye. Ez ê çenda li yekê zêde bikim heta bibin pênc. Em ê niha mêzênin. Ev yek e li vir. Do sê çar pênc. Niha yek li cem min hebû, min çend lê zêde kirin heta bû pênc, yek, du, sê, çar. Li vê derê em ê çiqasî li yekê zêde bikin heta bibe pênc, em ê çara lê zêde bikin. Wekî em vegeran dîsanê weke pela xwe ya destpêkê. Yek komkirin çar dibe pênc, do komkirin sê dibe pênc, sê komkirin do dibe pênc, çar komkirin yek pênc û sifir komkirin pênc dibe pênc dîsanê. Di vir de zarok no hejmara heft ji me xwestine em ê hejmara heftê çê bikin. Sifir em ê komî em ê çiqas li sifir zêde bikin heta bibe heft em ê hefta lê zêde kin. Di vir de yek dane me em ê çenda li yekê zêde bikin em ê ser teliyê destê xwe em ê çê bikin. Niha yek li cem me heye em ê çenda lê zêde bikin heta em bigihîne hejmara heftê do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Li vê derê çend cem me çêbû? Şeş çêbû. Em ê şeşa li yekê zêde bikin heta bibe heft. Pênc li cem me heye. Pênc teliyê me hene em ê bêjin. Em çend teliyê dî lê zêde bikin heta bibin heft. Pênc li cem me hene piştî wê şeş, heft. Me çend lê zêde kirin? Du. Li vê derê pênc komkirin çiqas wê bibe heft. Em ê dua lê zêde bikin. Pênc komkirin du dibe heft. Li vir çar e. Em ê çara çenda lê zêde bikin heta bibe heft? Piştî çarê pênc, şeş, heft. Çend çêbûn li cem me li vê derê? Sê çêbûn. Çar komkirin sê. Heft e. Niha di vir de jî vê carê sê dana me. Me got komkirin karanîneke hevguhêra. Çar komkirin sê dibe heft. Dîsanê sê em dikarin biguherin sê komkirin li vê derê dîsanê çara me re encama wêna heft derdikeve. Li vê derê jî pênc li vir meyzenin me pênc komî çiqasî kir bi me re heft derket dîsanê li vê derê dîsanê pênc dane ma em ê komkirin do çêbikin komkirin do bi me re heft derdikeve. Û li vir jî meyzênin em dema ku em biguherin em çi bêjin yek komkirin şeş û li vê derê em bêjin şeş komkirin yek dîsanê eynî encamê wê bi me re heft derket. Li vir em ê yekê çiqasî lê zêde bikin heta bibe heft em ê şeşa lê zêde bikin heta bibe heft û em careke dî vedigerin dîsanê sifir. Sifir komkirin heft heft, şeş komkirin yek heft, pênc komkirin du heft, Sê bibûrin çar komkirin sê heft, sê komkirin çar heft, do komkirin pênc heft, yek komkirin şeş, dîsanê heft encama wanekê heft me li derdikeve. Vê derê jî hejmara heştê ji me dixwaze, dixwaze em hejmara heştê çêbikin. Destpêkê meyzênin em ê ji sifir dîsanê dest pê kin. Em sifir çiqasa lê zêde bikin wê bibe heşt. Me got ev çend car em dibêjin sifir bê bandor e di komkirinê de. Wê çaxê em ê li vir hejmara heşt em ê heşta li sifir zêde bikin heta bibe heşt. Li vê derê. Em çenda li yekê zêde bikin wê bibe heşt. Em ê dîsanê ser teliyê xwe çê bikin yek mareyan. Piştî wêna do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Li vê derê çend mare çêbûn? Heft çêbû heta ku em piştî yekê em bigihînin bigihin hejmara heştê. Li vê derê hejmara heft e. Do, em ê çiqasa lê zêde bikin heta bibe heşt? Sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Li vir çend ceme çêbûn? Şeş. Şeş. Em ê şeşa komî do bikin heta bibe heşt. Li vir jî sê ye. Piştî sê em ê dîsanê em ê çend hejmara lê zêde bikin heta bibe heşt? Çar, pênc, şeş, heft, heşt. Çend ceme çêbûn? Pênc. Li vir jî çar dana me. Piştî çarê pênc, şeş, heft, heşt. Çend li cem me çêbûn li vir? Çar çêbûn. Em ê çara komî çara bikin heta encama wê na heşt mer derkeve. Li vir jî pênc dana me. Piştî pêncê çi tê? Şeş, piştra heft, piştra heşt. Li vê derê çend li cem me çêbûn? Sê. Em ê pêncê komî sêya bikin. Wê heşt me re derkeve. Li vê derê dîsanê mêzênin şeş dane me. Berê wê hatiye guhartin ji ber ku gul û lêzî viriye. Niha li vê derê ev hejmara şeşê ye. Beriya wê nake me şeş komî çiqasî kiribû heta bi me re heşt derket mêzênin li vê derê me li vê derê wa hejmara doyê dabû me me şeş lê zêde kirin heta bû heşt. Di vir de şeş dane me em ê çenda li şeşê zêde kin bibe heşt. Piştî şeşê çi tê? Heft, heşt. Wê çaxê em li vir deynin do. Li vir dîsanê em vegerin dîsanê weke vê. Li vir hejmara yek dabûne me me heft lê zêde kirin. Lê li vê derê yek hela heft dane me em ê çenda lê zêde bikin piştî heftê çi tê? Heşt. Me hejmareke tenê lê zêde kir heta bû heşt. Li vê derê yek komkirin heft dibe heşt. Û li vir jî careke dî dîsanê sifir em bi vî awayî her hejmara ku dayî me em ê wa hejmara piştî wê hejmarê em ê bihejmêrin heta em bigihin hejmara heştê. Çiqas me re derkevin em ê wê hejmarê binivîsin cihê vale de. Û li vir jî vêca mêzênin hejmara nehê dane me. Neh dane me û ev hejmarê hanê li vir wa çêkiriye. Sifir komkirin çiqas dibe neh sifir komkirin neh dibe neh. Li vir yek dane me. Piştî yekê me got piştî vê hejmarê em ê bihejmêrin heta em bigihin hejmara nehê çiqas me re derkeve em ê wê hejmarê di cihê vale de deynin. Yek dane me. Piştî yekê çi tê? Do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Li vê derê çend me re çêbûn? Ev bûne heşt. Li vê derê piştî biborin em ê çenda li yekê zêde bikin heta bibe neh? Heşt. Li vir do. Em ê çendan doyê zêde bikin heta bibe neh, heft. Piştî doyê mêzênin sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Li vê derê heft em ê hefta lê zêde bikin heta bibe neh. Li vir jî hejmara sê dana me. Piştî sêyê çi tê? Çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Li vê derê biborin niha. Piştî sêyê me got çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Li vê derê çiqas me re derkeve? Sê, em ê şeşa li sê zêde bikin heta bibe neh. Li vir jî çar a. Çarê piştî çarê pênc, şeş, heft, heşt, neh. Me çend li çarê zêde kirin heta bûne pênc. Li vir meyzênin hev guhêra. Çar komkirin pênc dibe neh û pênc komkirin çar dîsanê neha. Li vir şeş li vê derê meyzênin me sê komî şeşa kir heta bû neh li vê derê wa şeş daye me mana wê li vir çi hejmar li cem e? Hejmara sê dîsanê bibe neh. Li vê derê wa do daye me, li vir jî mêzênin me do komî çiqasî kiribû heta bû neh me do kom kirin heft çêkiribû li vir dîsanê do dane me em ê li vê derê jî cihê valete heftê deynin wê bi me re derkeve neh. Li vir me yek wa dabû me, me heşt lê zêde kirin heta bû neh. Li vê derê dîsanê yek dane me, me got em ê çenda li yekê zêde bikin heta bibe neh, heşt. Heşt me lê zêde kirin heta bû neh. Li vê derê zarokno waneya me bi dawî dibe heta waneke dî hûn bên bi xêr û xweşiyê de.